Peymangeha Rojhilatê Navîniya Lêkolînan li Washington eşkere kir ku Beşar el-Esed di serê lîsteya Rûsya pêkînerên binpêkirinan li Sûriyê de ye. Peymangeha navborî di raportekî de eşkere kir ku navê serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed di serê lîsteya Rûsya kesên tawanbar pêkînerên binpêkirinan û tawanên cengî derheqê miletê Sûriyê de ye. Her di lîsteya reş de navê 100 berpirs û kesayetiyên bi ser rejima Sûriyê ve hatine wekû pêkînerên tawanên cengî derheqê mirovahiyê de di şerê Sûriyê de heye. Piştî vekolîn û dîvçûneka kûr û dirêj lê ser babeta navê kesayetiyên di nava lîsteya reş de ku ji aliyê hejmarek grûpên nehikûmîyên Emerîkî ve di pirtûkekî de hatiye komkirin di bi navê lîsteya reş ya binpêkirinan de hatiye kirin. Lîsteya reş rûnî xiste li ser kesayetiyên nêzîkî rejima Sûriyê yên ku tawanên mezin di derheqê welatiyên Sûriyê de ji tawanên tund ji eşkenceyê û kuştinê encam dane kiriye. Louis Kerem pisporduwarê karûbarê Rojhilata Navîn de li Washington got ku niha dosye derbarê kesayetî û serkirde û berpirsên rejimê ku tê de hemî zanyarî li ser tawanên van kesayetiyan pêk anîne li ber destê wan e û kom kiriye. Lîsteya reş navê wan berpirsên rejima Sûriyê destnîşan kirine ku piraniya wan jî efserên pilebilind di nava çekdarên rejima Sûriyê de ne û destê wan di kuştin û eşkenceyê de di derheqê welatiyên sivîl de hene. Lîsteya reş di serî de navê serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed û birayê wî Maher el-Esed û mamê wî Zuhêr Tewfîq el-Esed e. Her di lîsteyê de navê Wezîrê Berevaniya rejimê Elî Abdullah Eyyûb û Elî Yûnus Memlûk, Mihemed Xalid Rehmûn, Fehed Casım Wezîrê Berevaniyê Berê û Mihemed İbrahîm Şear û hejmarek ji kesayetiyên serbazî û ewlehiyê yên rejima Sûriyê ne. Grupa kar li ser lîsteya reş dibêje eger ew tenê behsa bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê li ser destê rejimê bikin ku ji destpêka şerê Sûrî ve taniha 305 caran hatiye bikaranîn û zanyarî li cem wan heye ku di 9 salên borî de nîv milyon ji welatiyên Sûriyê bi çekên kîmyawî jiyana xwe ji dest dane. Di dawiyê de kesên bejdar banga belgekirina tawanên rejima Sûriyê di rêyadanîna hin yasayan kir da ku dadwerî, lêpirsîn û vekolîn di Sûriyeya pêşerojê de bibe beşek sereke ji dîtina çareyeka siyasî ji şerê Sûriyê re.